Silavên zanyarî li we temaşevanên Peyv TV, Rêber Hebûn bi we re ye di bernameya Zanyar de. Bi navê xwe û Yekîtiya Giştî a Nivîskar û Rojnamevanên Kurd li Sûrî û bi navê hevkarê xwe nivîskar Ebdulbaqî Huseynî em bi xêrhatina we dikin. Xeleka me vê carê cuda ye ji carên berê. Bêhtir em e bi rêya danûstandinê û pevguhertinên nerîn û dîtinan raman û hizir şiyar bikin. Li gel siyasetvan Doktor Selah Heddo û çalakvan û rojnamevan Mesûd Fewzî em ê hin babetên girêdayî bi rewşa Kurdistanê û Sûriyê bi her du mîvanên xwe re vekin. Pêşî ez spasiya we her du ka dikim ji ber hûn beşdar bûn bi me li gel me bi vê hevpeyvînê. Xêr hatin hêjano. Ya sax, xweşhal im û cejna te pîroz bê destpêk. Ehlen we sehlen ser şifa cejna te û cejna miletê me nî Kurd hemû pîroz be. Spas dikim, spasiya we dikim her duwa. Em ê pirsa xwe pêşî li gel mamosta Mesûd Fewzî parve bikin. Tu çawa guhertinin siyasî a dawî li Rojavayê Kurdistanê dinirxînî û bandora wê li ser rewşa giştî li Sûriyê? Pêşî guhertin ne bes li Rojavayê. Ev guhertinekî zor mezin dibe li Rojhilat hemî, li minteqa Şerq el Ewsat ev yanî tiştekî zor gewre dibe di vê merhelê de û em Kurd esas in di vê merselê de. Le'nno dewrekî muhim ji Kurda metlûb e di vê merhelê de. Îtarekî îqtîsadî, coxrafî nuh tê danîn ji minteqê re. Xerîta minteqê bi şekilkî îqtîsadî tê danîn ji niv re. Û îqtîsadî minteqa kurdî îqtîsadekî neftî ye, îqtîsadî gaz e û kurd îsbat kirin di hemû merhelê xwe de ku ewan ji hemû bêtir di ehlî minteqê de dixwazin ku demokratî hebe, dixwazin ku edalet hebe. Kurd ewan şerê DAIŞ kirin, ewan şerê tekfîriya kirin di hundirî minteqê de û Kurd esasek danîn ji vî texyîrî re û Kurd gotin em hemû tuwanin wek bira bi hev re bibînin di hundirê ev mintiqê de. Ji bo wilo dewrî Kurd zor muhim e. Welakin ev ne meniya wê na ino rehetî heye û hemû tişt yanî wego em dixwazin wê bibê. Leeno di vir de qeraratê dewlî hene û di vir de dewlet hene. Û dewletên wek Berîtanya, dewletên wek Amerka ewan qerarata distînin di van mesailê mezin de. Em Kurd jiz'ek in bes em ne qerar in. Em natwanin qerar bistînin, em karin jiz'ekî ji hel bin di hundirî mintiqê de. Welakin mişkilê me jê hene. Yek ji mişkilê me nî esasî ke Kurd yekîtbûna me. Îro tu Rojava binere du şeq in. Qesed li alîkî ye û ehzabê menî kurdî wekî din jî ewan jî li alîkî din in. Cizekî ji ehzabê menî kurdî bi sewra Sûrî re bû û Qesed jî mewqifê xwe tenê biribû, ji esas di tenê biribû û tenê meşiyabû. Serok Mesûd muhawele kirin ne ji niha ve, ji 2011 ve muhawele kir ku ev quwê menî kurdî siyasî li Rojava yek bê, nebûn yek. Bi awî nekirin. Her du teref jî bi awî nekirin. Kir nekir go wan bijînê hevdû nejihan hevdû. Bes go Şam ket min ji însanê pêşî de go min îtîsal kir bi Kurdistanê Iraq re û min ji wan re got min go dest bidin Mezlûm Ebdê de jî bernedin. Leenno tenê natwanê pêş de herê di van mufewadata de. Ekîd îstîşarat jêr lazim in û tişt jêr lazim in. Rixm inno ême bi rastî ez ne wî nas dikim û ne pêr ştaxilî me û ne nêzîkî Qesed im. Bi heyata xwe jî ne nêzîkî Qesed bûm. Welakin şuûren bilwajib ev mubadere min kir ji aliyê xwe de û min got nêzîk bin, em bi hev re bidin û bistînin. Û însanekî wek Hazira Şûba Serok Mesûd pêr axivî û Serok Mesûd teban daîmen mubadere ewî nav van mersela. Ewî mubadere stend û heta min îtîsal kir bi mektebê Serok Nîşîr re bi şekilkî şexsî re û min musaeda wan bi şekilkî şexsî teliband di vê merselê de. Rixm ino ev ne mesûliya min e yanî ke nivîskar. Welakin min wajibê xwe kir û wan jî cemaet mala te wan ava wajibê xwe kirin û Serok Mesûd Mezlûm dît û musaede jêr qedimandin. Welakin heya vê deqê hîna em nejane eye îtîfaq. Bê ku îtîfaqekî daxilî kurdî Sûrî şê bibe, bi re'ya min heta firsa ku heye jê em ê bixesirin. Le'enno îtîfaqa ku bû, wego me dît û tewqî'a ku bû, feqet yek tişt heqiqand ji kurdê Sûrî re. Wana îtîbar kir muwatin. Ji xeynî wilo ey hiqûqê siyasî heya niha ka wadih tune ye. Ji bo wilo zor qeleqe ye û lazim em ne mirtah bin û em ne mutmein bin û hîna mereka me dûdirêj e. Belê, belê mamosta. Em ê herin cem Doktor Selah Hiddo. Çi dewlet an alî bandora xwe li ser Sûriyê heye? Ma gelo hîn Brîtanya rola xwe li Sûriyê de maye? Destpêkê cejna Newrozê li we û malbata û hemî Kurdistanê û taybet xelkê me yê Efrînê birîndar û Girê Spî û Serî Kaniyê, Şengalê û Kerkûkê. Dûvra hemû Kurdistanê li alemê gî. Berî ku ez têkevim me pirsê min hez dikim kêfxweşiyê xwe bînim ziman ser Newrozê hîsal. Newrozê hîsal bi rastî mucîze bû yanê. Ev mucîze jî li halê xwe ne tê yanî zemanê berê mucîze ji Xwedê de dihatin ser pêxemberan. Ana ev mucîze delîl e ku yê ku alemê îdare dikin dengê Kurd ana baş vedidê li alemê û rê têne vekirin. Yanî ku em temaşe kin li Brîtanya, Kenede, Emrîka, Elmanya û gelek welatên din ala Kurdistanê li pîşê şarewaniya hate venan û hate rakirin. Ev jî rêzgirtinek taybet bo Kurd û Kurdistanê ji alemê. Duyem, telfizyonê di alemê, ragihandinê di alemê bal dabûn ser Kurda û ser festîvala wan û Kurd jî bi rastî bi hedaretekê mezin kiribûn. Yê siyem, Teshîlat in û qolaykirin in ji alemê gî hebûn yanê li her şarekê Kurd xwestibûn ku destûr bidin deverê baş û munasib ew şerewaniyena gişa belediyena îzin dabî û deverên baş bo Kurda terxan kirî. Hîjar eva gî li valahiyê netê yanî eva tiştekî terakumî ye li ser hevde çêbûye hetanî gîşte vê merhelê. Lewra yekem pîrozbahîk gelek mezin lê pêwîst e em bizanibin ku ê ku hêzên gewre alemê îdare dikin vê jarê ji Kurda razî ne pêwîst e em jî bizanibin çawa bersivê wê bidin. Ez werime ser pirsa cenabê te. Bi rastî min gelek lêkolîn kir dîrok. Bo çî em Kurd ta ana mane û gelek siyasetmedarê alemê min dîtin bi mustewê seroka û wezîr xaricîya. Pirsê min î taybet wextê ku çend deqe taybet, çend xelek taybet mabînê min û wan çêdibûn ya jî min îzin ji wan dixwest, Min digot pirsek min heye ez bi hêvî me ku bersivê bidin. Bo çî her jî Kurd digînine nîzîkbûna serxwebûnê alem giş dibe dijminê wan. Kesekî heta ana bersivê dirust neda min lê yê ku ez tê gîştime nexşa Rojhilata Navîn bi taybetî nexşa alemê bi giştî Ev aydê Brîtanya ye, ji ber ku Brîtanya erşîfê xwe yê dîrokî û asayîşî hewalgirî gelekî dirêj e. Wextê min tarîxê Kurda xwendî ji şoreşa Şêx Ubeydullah Nehrî 1882 heta evro 2025 her şikeftinek Şikestinik Brîtanya ya jî her tiştekî erînî bo Kurda. Her carê Brîtanya li ser bû. Yanî pêçê Brîtanya tim di şikestinê Kurdî de û eger tiştek erînî jî bihata holê destê Brîtanya tê de bû. Lewra berî vê bi şeş sala min faylek hazir kir û li gel mektebê cenabê serokî min ji wan re şand û rawîşkarê wî re jî şand ku pêşneyarê min ew e pasporekî di dîrokê de, pasporek ekonomî û pasporek di elaqatê dewlî de. Biftilin hemû têkliyê ku çêbûne nabînê Kurda û Brîtanya baş analîz bikin, tehlîl bikin, me diyara xeletîn dîrokî kirine. Pêwîst e em li ser wê xeletîna rawestin. Lewra ez bi rastî dibînim ku çareseriya doza Kurd û Kurdistanê bi nuhkirina kesêt paspor û vekirina faylê tîkliya li gel Brîtanya. Brîtanya mîjiyê alemê îdare dike, Emrîka û NATO adalat. Eger merov balê xwe bide yê dawiyê yê ku hîştî ez bigînim vê heqîqetê referandûma li Kurdistanê çêbûye 2017 eger British Petroleum erînî ba bawer bike ew referandûm dê biba bingehîna serxwebûnê Kurdistanê di wê demê de yanî heta salê bîstî dê tiştekî bihata holê hetanî Derya Spî. Mixabin xelatek tarîxî çêbû ew proja ku li gel Brom Gaz, Gazprom yê Sovyetî yê Rûsî hate îmzekirin ewa hîşt teban ew xelata jî ez gelekî mezin nabînim ji ber ku eger Brîtanya xwestiba wekû Cenûb Sûdan yek muehil, yek bingehînê ku bibê dewlet niye, yek rêka ustradê zift li Cenûbê Sûdan niye û bûye dewlet. Lewra ez dîsa ana li vir tekez dikim. Em wekû Kurd ne di warê dijmantiya Brîtanya re bikin ya hilgirin. Bil'eks temamen ez dixwazim ku fayleke nû û bi rûçkekî hevaltî ke wekû siyaset, siyasetmedar û miletê Kurd em berve Brîtanya herin. Yanî min bangînek heye bo hemû civakên sivîl wextê ku çalakiyê di xwe hebin, herin pîşê Konsuliya Brîtanî û dostaniyê ji wan bixwazin û hîcayî gotinê pêşe wan bikin ku em û wekû Kurd dixwazin eleqatin û têkliyên ji vê baştir li gel Brîtanya bikin ji ber ku Brîtanya ew doza Rojhilata Navîn diguhire û yê ku hatiye tesbît kirin ew pêlanê rûxandina rejîmê Şamê yê ku dizanê tiştî li Dewhe çêbûye, yê ku pêlan dînayî Brîtaniye bû, li gel wê rûniştibûn Rûsya û Îran û Emrîka û Siûdî û Qeter lê ev pêlanê ku bê zirar her car tim karê Brîtanya ne. Ez ê dîsa werim ser di xelekin din de lê di vir de ez hez dikim em vê nuxteyê baş ew bikin. Lewra nuxtak yek xal dawiyê li ser vê xalê. Min weko rewşenbîrekî Kurd wextê ku ez gihîştime vê qenaetê, min tîklî li gel Wezareta Xariciyê Brîtanî vekir û bi taybet wextê Heyet Tehrîrê Şam, HTŞ, ketiye Helebê û kolanên Kurd û kolanên Mesîhî li Helebê di metirsiyê de bûn, min têklî mubaşer li gel Mister David Lammy, Wezîrê Karûbarê Derva yê Rojhilat bo karê Rojhilata Navîn di Wezareta Xariciya Brîtanî de kir û spasiya Kek Jan Elo dikim ewî alîkarê min bû kewn li London diîşê bo têkliyê dîrekt. Min wekû Doktor Selahî wekû endamekî serbixwe min tiştek tereh kir. Min gotî em baş têgihîştine wekû rewşenbîrên Kurd. Ku kêşa çêkirinê Kurdistanê û azadbûna Kurdistanê bi dest Brîtanya dibe. Gelek kêşe hene pêwîst e em li ser wan bisekinin. Lê min pêşneyarek heye. Petrolê British Petroleum 51% dibe ji dewletê Îranê û Iraqê û hinekî ji Tirkiyê û Sûriyê jî xistê xwe heye. Pêşneyara min ew e ku me bi 17% kanî sê şar mezin li Kurdistanê ava bikirana û hew jê her durist nedihatin. Pêşneyara min 75% bila yê Brîtanya û British Petroleum bê wekû kesayetiyek taybet ez tereh dikim û 25% bo Kurda bê bila îtîfaqîk 100 sal bê û min ji hêzên Kurdî re got ev pêşneyara min e eger tiştin selbî nerînî jê werin ez tehemul dikim wekû kesayetiyek. Eger tiştin pozîtîf dim pozîtîf bin bo miletê Kurd tiştekî baş e û ez bawer bîm ku ew mesaj û ew tîkliyê dîrekt encam min dan di parastina xelkê me de û ez bi hêvî me ku berdewam bê. Belê mamosta. Mamosta Mesûd Fewzî, tu dibînî ma derfetin ji dil hene ji bo gîhandina çareseriyeke siyasî ji rewşa Sûrî re bi giştî û tê de Kurd mafên xwe yên rewa wergirin? Îro ev roj misteqbel misteqbelê Rojava ye û dinya hemû dixwaze ku Rojava bibe yek û dinya hemû dixwaze ku Rojava têkeve ew xetê iqtîsadî ku dest pê dike ji hidûdê Îran, ji Kurdistana Iraqê heya Rojava û derkeve bijê minteqa alemê hemî. Ew xeta gaz, ew xeta neft zor muhim e. Muqabilî wî xetî gaz, muqabilî wî xetî neft, muqabilî dewrê ku Kurd bilîzin di hundirê ew minteqê de, min misteqbelkî zor muhim dibînim ji Kurda re di hundirê minteqê de. Ev ewel car di tarîxê Kurda de, di 100 salî de ji nîdal ku Kurd dikin, îmkaniyek heqîqî heye ku Kurd bijin yekîtbûnekî. Ji bo wilo tu dibînê gelek guhertin dibin. Heger li ser mistewa Tirkiye bê, heger ser mistewa Iraq bê, heger ser mistewa Sûriye bê, mufawedatê ku dibin, texyiratê ku dibin, ji nişkê ve Abdullah Öcalan ji hepsa xwe derket, got baba min mufewedat dikim, min hizbê xwe hel dikim, min tefahum dikim, werin em bi hev re biaxivin. Ev hemû ne sudfe ne. Evana hemû muqeddîme ne û esasê van muqeddîmata hemî dûgo Kurdistana Iraq tesîs bûye, hazir e, feqet îlan jê kêm e got bibe dewlet. Yana dewlet e. Bi hêzê xwe nî eskerî de, di siyasetê xwe de, di îmkaniyatê xwe de, di hudûrê xwe de, mehellî bê, dewlî bê, îqlîmî bê. Îro yekî wek Serok Mesûd, yekî wek Serok Nîşîr muxataba alemê hemî dikin. Dinya hemû wan re diaxive û dengê wan bi alemê hemî re heye. Tiştekî kêm tune ye. Erê min dibêjim bi sîqet em Kurd îmkanî zor ba me heye, em hazir bin di dewrê xwe nî dewlî de, di dewrê xwe nî îqlîmî de, welakin tiştekî ji me kêm e, yekîtbûna me. Ev e mişkila me nî esasî di vê merhelê de, em bijin îtîfaqekî siyasî di nav hevdû de, em tenazulkî bikin û em bibin yek. Min metelkî piçûk didim. Berî ku Saddam Husên bikeve, herba Erbîl bû, herba birayetî bû, şerekî zor hebû nabêna her du hizbê Kurdî, hizbê Mam Celal û hizbê Serok Mesûd. 12,000 pêşmerge di nav wan de hatibûn kuştin di wî wextî de. Mam Celal di wextkî de fam kir got siyaseta dewlî tê guhertin û îmkanî heye Saddam Husên bikeve di wî wextî de. Di wî wextî de Mam Celal bi serê xwe hat ba Kak Mesûd û jêr got got wer ez û tu em her du em vê herbê bisekinînin û em bi hev re biaxivin û em bi hev re herin mufewadata û bi hev re çûn mufewadata bi hev re îqlîm çêkirin. Êsta ev merheleyê dîsakê lazim Kurd nêzîkê hevdû bibin, bi hev re biaxivin, bi hev re bidin û bistînin, heya karibin tenazulata ji hevdûr bikin, ji bin got em karibin hîfaz bikin ser vê merhela rahin. Ser vê lehza muhim di tarîxî miletî Kurd de. Mamosta ez kê pirsekî din bikim zêde ye girêdaye bi we pirsa. Na îro tu dibînî îro dibînî rewşekî tevlîhev li Tirkiyeyê diqewime di navbera CHP û partiya AKP a a Erdoganî. Yani ez dibit xwendinê te ji vê bûyerên dawî li Tirkiyê çê dibe çi ye gelo? Wallah min qeliq im, min ne min ne zor mirtah im ser ev mişkile ku dûndirî Tirkî çêbûye. Erdogan dixwaze dîktatorê nuh bê ê menteqê û dixwaze hukm ji wî re bê û bi dû wî re hukm ji kurê wî re bê. Tirkiye Erdogan ne hel ji Kurda re û naxwaze hel bide Kurda û ji bo wilo min dibêjim bi şekilkî şexsî ewhamê Abdullah Ocalan nacihin talî Madam dixwest ku bibe muwatinê tirkî, ê ev qeysa sal şer ne lazim bû ji bon me. Ev qeysa xortê menî ku hatin kuştin ne lazim bû ji bon me. Xortê menî Efrînê, xortê Helebê, xortê camîatê me hemi derxistin, bi xistin çiya di kuştin ji bo ku bibe muwatinê tirkî, ê ji berê di muwatinê tirkî bû. Karîbû bimîne muwatinê tirkî û ev herb hemi ji bon me ne lazim bû. Êsta min siqet nadim Erdogan û min natwanim siqet bidim Erdogan. Heta ev lehza Efrîn û Kobanê ber şavê me yê me dît bê Tirkî şikir ji miletê me di hundirê wan menteqa de û ji bo wilo lazim sîqet tune bê. Lazim em vegerin esasê merselê, Yekîtiya Kurd. Bes ku yekîtiya Kurd hebe, bes ku tefahimê Kurdî hebe, wî şaxî em karin pêş de herin. Ya ema em bendî Erdogan bin ku helekî bidê me û em bendî filankes bin ku helekî bidin me, hel tune ye. Hel Feqet bi quwê dewlî re yê wek go Doktor Salah got. Qewetê dewlî wek Berîtanya, wek Emrîka ewana karin demî miletî Kurd dikin û di vê merhelê de demî miletî Kurd dikin welakin şavê wan jî ser Kurda ye. Heger Kurd pêş miletî dewlî nekin, go karin yekîtiya xwe hefz bikin, karin pêşmerge bihilin di bin siltak eskerî yek de ji hidûdê Îran heya hidûdê Îsraîl, ha, leeno ev e. Muhimma Kurda. Hîmayeta vê mintiqê hemî bikin. Heger Kurd isbat nekin ku twanin hîmayeta vê mintiqê bikin, wê wî şaxê Kurd bixesirin. Bes min dibêjim qeweta me nî Kurdî hazir e. Pêşmergeyê me li her du aliya, heger li Rojava bê, heger li Kurdistanê Iraq bê, hazir in, mderre bin, îmkaniyatê wan heye, qewetê wan heye, tiştekî ji wan kêm tune. Karin şerê vê mintiqê hemî bikin û karin ne kêmî eye jêş nîzamî bin di hundirî vê mintiqê de. Welakin tefahumê siyasî zor derûrî ye û zor muhim e di vê merhelê de. Mamosta em ê niha herin cem Doktor Selaheddo. Bi rastî te çiyekî baş anîbû ziman mamosta Mesûd Fewzî. Bi rastî em hewl didin qasî ji me tê em li xalên hevbeş di navbera te û Doktor Selah Hidûyî jî bibînin çi xalên hevbeş di navbera we de di nerînan de hene. Em ê li ser wayê jî bisekinin baş. Doktor Selah Hidû tu helwestin hêzên navdewletî ji pirsgirêka kurdî li Sûrî çawa dinirxînî? Ma tu guhertin heye ji aliyê siyaseta Ewropî sebaret Kurdan? Niha helwesta navdewletî li Sûriyê du beş e. Beşek nerînî ye û beşek erênî ye. Beşê nerînî yê ku aydê Tirka û berî wan aydê Îranê bû. Beşê erênî bi rastî yê Ewropa ye û yê NATO ye û yê hevgirtinê Ewropî ye, tehalufê dewlî ye. Em giş zanin ew şebeka ku Be'es çêkiribû, ew îdeolojiya ku ji ew ê di cada paqiş dikê hetanî serok serokatiya komar yanê şebekak îdeolojî Be'esî gelekî xirab. Bawer bike eger bi destê Xerbê nebo tehalûfê dewlî nebo ev şebeko nedihat hilweşandin û ew hilweşandina wê şebekê bercewendiyek gelek mezin daye Kurda. Em evro dibînin wextê wezîr xariciyê Sûrê derê Ewropa yan wezîr xariciyê Ewropa têne Sûrê, nemûne wezîr xariciya Alaman û wezîr xariciya Ferensa, Bruksel. Her carê tînine ziman ku pêwîst e mafêd Kurda werine parastin ji ber ku di hêlê atîfî de wextê ev Ehmed Şer'u hêzê xwe va ketibûn dijmantîk di hundir dilê di gişto de di coşê gişto de dijî Kurda û em kê piştî rejîmê Kurda ew bikin ji wan e ku wan rejîm hilweşand. Mano em gî zanin û hilweşandina rejîmê pêlana navdewletî bî. Lewra ez dibînim heta ana gelek baş e û ez geşbîn im. Yanî min pela yazmîş kirî pelê mebadiên kurdî çar ew in. Min tê de gotî muhim li cem min nîye, girîng li cem min nîye wefdê kurdî yek here yan deh wefd herin. Evo hîç li cem min kêşe nîye. Yê kêşe û yê esas yê bingeh ku di bin sîwana kurdî de bin. Yanî çi beşê hêzê kurdî dibin bila bibin lê bin yek sîwanê de. Ew sîwana ku têkevê yanî bingehînê wê stûnê wê du tişt bin. Yek yasaxkirina, tecrîmkirina, sekinandina her derfetek bo karê îslamê siyasî li nav kurda. Evo tiştekî zor muhim e ku em ana bi dest xwe ve bînin. Ji ber ku heta ana dewletê derve û yê ku di vê deh, 15 salên dawiyê dest dane Kurda ji bo Kurd îspat kirin ku ewana destûrê nadin hêza îslamê siyasî di nav xwe de ku mezin bibe lê Hîn heye, pêwîst e em vê bisekinînin ji ber ku ev tiştekî metirsî bo dewletê di Ewropa. Stûna duyem her derfetek alavin nuh gerek in. Alava nuh ana bo Kurda çêkirina dewleta kûr yê Kurdistanê, yê Kurdistanê bi tund. Eva jî alavin xwe hene em ê paşê werin ser. Lê eva dînê ziman ku em zimanê alemê fehm dikin û em dê alavê nuh bi dest xwe ve bînin ku em karibin bi alemê re biaxifin û bimeşin. Em ê paşê werin Mamosta ew bên dezgehên dezgehên îstixbaratî destê dewletan tî de yanî mirov kare çêke. Ser dezgehên îstixbaratî û dewleta kûr. Em bêjin di dewletê kûr jî jî dema têne avakirin bi piştgirî û piştevaniye dewletên herêmî a navnetewî ye lê lê her netewekî bi xwe dewleta xwe yê kûr çêdike bê ku têkiliyê derva bi dirustbûnê wê dewleta kûr hebe. Niha sazî saziyên ewlehiyê Asayîş û hewalgirî di alemê de te xwestî nexwestî çendî şer û jeng di navbînê wan de hebin, jivînin wan di bin masê de hertem hene. Hîjar, evina sazîn her têkliyê xwe li gel hevde hene, çi bi şer in çi ne bi şer in lê têklî hene. Hema avakirina dewleta kûr eva taybetmendiyek xwe Her miletekê bi tenê heye. Yanî ez nemûnakê bidim. Yê ku ez tê gihîştime Tirk li Tirkiye dewletê kûr gelek nizanin kî ye. Ji wan e Bexçelî ye. Bexçelî eslê xwe Kurd e, Fettahoglû ye. Ez çûme Tirkiyê û ez baş zanim. Dewletê kûr li Tirkiyê ew heft eşîrê Tirka Yê ku hatine her eşîrok serokek xwe hebû û pişê wê yekbûnek xwe çêkirin û remzê wan kirin IY. Ew heft eşîreno kes mezinê di wan nenasî. Lê ewêd hakim di bin perdê de ew in. Ewana yêd kesêd îstîxbarata li bêjingê dixin. Ewana mamosta li bêjingê dixin. Ewana qaziya li pêjingê dixin. Alavin wan taybet hene bo çêkirinê dewleta kûr. Dewleta kûr yê Kurdistanê nabê kes wan binasê, ev yek. Duyem kesê normal bin, kes nizanibê ku ev kî ye çi dikê. Lê siyem her kesekî taqê xwe heye çi di hêlê para de, iqtisad ekonomîkê zor yan jî di hêlê mêjî de ewana pêwîst e çawa ferz çêdibin, niha li cem me asayîş heye û hewalgirî heye. Di hundir asayîşê û hewalgirî de kes in ê li bêjingê kevin, malûmat li ser werin birin û ewa saziyek bi tenê dê were çêkirin. Eva jî gelek muhim e ku ew jî aydê ji alemê gî çendî kurd li alemê hebin, ji wana gişo were avakirin. Ez nimûnê di duyem bidim te. Her kesekî siyasetmedar li Tirkiyê, li Ewropa, li Îngiltere taybet ewana gişo ji Îngilîza birine, dewrê medreseyê îstîxbarat kir. Mutleqen yê Tirkiyê aşkere ne. Yê Tirkiyê tu bibê sefîr, tu bibê konsul, tu bibê yanê muwezzefek normal pêwîst e piştî çi xwendinê xwe kirî zanko em bên ekonomî ye, dîrok e, yasa ye lê di ber re hukmen di zankoyê îstîxbaratê hundirî de xwendî. Ev alava ana nû pêwîst e em Kurd pê li ser bisekinin. Yanê çawa berî heft sala min zengil lê xist ku meselê Brîtanya tiştekî gelek muhim e ku Kurd bi wan re bidin bisînin. Ana em gihîştine derfetê ku ez zengil lê dim ku dewleta Kur yê Kurdistanê pêwîst e bingehînê wê merhelê duyem û siyem derbas bike. Eva jî tiştekî zor muhim e ku em mîna vê dewletna li gel wan bimeşin. Mamosta Mesûd Fewzî, em ê pirsekê ji te bikin lê ji aliyekî din, vê carê aliyê mirovî. Tu çawa rewşa mirovî li deverên kurdî li Sûrî dibînî bi taybet piştî van salên dawî? Min du mesele dibêjim. Yek, min telîq dikim ser meselek zor muhim û min teşdîd dikim a ku Doktor Selah got. Mersela îslamî siyasî. Mersela îslamî siyasî merselak zor muhim e û merselak zor xetîr e. Û em kurd me isbat kir ku em karin şerî vî îslamî siyasî bikin û em wîna mehdûd bikin û eslan kesî DAIŞ neşkenan di mintiqê de zêdî kurda. Xeterê îslamî siyasî Go ne îslamekî munfetih e, natwanê xeyrê xwe qebûl bike û em kurd teedudî di nav me de heye, di nav me de êzîdî hene, di nav me de yahûdî hene, di nav me de zor diyanat hene di nav kurda de û men di nemûzejî hikûmetî îqlîm de men qebûl kiriye ê go muxtelif in di nav hevdû de. Yanî Lê dibe mamosta dibe hinekan ji te re bibêje mamosta hinek ji te re bibêje niha rast e em em şer dikin û me ewqas qurbaniyê da. Ma lê Ewropa Rojavayî ji bilî pesnê şervanên Kurda tiştekî ti gavin pratîk avêtiye ji bo ji bo Kurda ji bo pêşdebirinê Kurda. Bi dawî te dît yekî wek Ehmed Şerh anî rehet anî kire dewsa Beşar El Esed û niha jî çavê xwe digirin ser komkujîn di dermafê Elewiyan tê kirin, ser binpêkirin ê nêv lê dikin takekesî di dermafê fileyan jî jî herwiha. Hemî kes vê yekê dizane lê bêdeng e, bêdengiya wê çawa ye? Yanî dizanin ku îslama siyasî îro bi ve ye lê li hember wê ti pîlanan yan ti tedbîran nastînin. Tu vê yekê çawa dinirxînî? Ji bo wilo ez dibêjim zor muhim e em kurd çavê me vekirî be û em zanibin bê me çawa hîmayetê xwe bikin û min ji te re dibêjin bine em kurd me sê merhele derbas kirine. Merhela ewil merhela sewrê bû. Merhela dudda me îqlîmê Kurdistan ave kir û îtîraf bi heqê me bû di hundirê îqlîmê Kurdistan de. Merhela sisê Rojava hat tu bûyî nemûzejî siyasî re bê tu ne pê re bê tu bi qesed re bê tu ne bi qesed re bê ev tiştekî din e. Welakin Nemûzejkî siyasî di hundirê Rojava de hat avakirin. Êsta em ji hane merhela şara. Merhela şara wihdak îkonomî wê şê bibe. Ji Şimşima, ji hudûdê Kurdistanî Îran. Heya axir minteqa kurdî di hundirê Sûriya de û bijê heya xetê sahilê Sûrî bine em eqelliyat em yek in. Heger em bin, elewî bin, durzî bin, fillah bin di Sûrî de em ê bi hev re bin. Kî bixwaze kî nexwaze wê destê me bi hev re bê. Le'enno lazim yekîtbûna me hebe miqabilî vî îslamî siyasî. Û ji bo wilo min tehzîr kir û ji bo wilo me şand, heger kak Mezlûm Ebdî be, heger qiyadatê kurdî bin di hundirê Sûrî de, me ji wan re got, me got hayê xwe ji xwe kin. Hayê xwe ji xwe kin. Mersele ne we got we dîtiye. Evan îslamî siyasî we qebûl nakin, we bilmuqabil cemaetê din wana îstixdam dikin û ewana hilmî wan xîlafet vegerînin. Ji bo me kurd xîlafet ne munasib e. Û em nabin perçak ji vê xîlafetê hanê. Ji bo wilo min bi te re min hat. Bes got tu dibêjê ka çawa Ewropa dibînê. Taban Ewropa xeltak zor mezin kiriye ha got heya vî wextî dema kurd bi şekilkî kamil nekiriye, heya vî wextî kurd tesbît nekiriye di erda wî de, heya vî wextî kurd nekiriye dewlet. Ev xeltak zor mezin e bi heqê Ewropa. Heger Ewropa bixwaze fi'len dîmoqratî di hundirê menteqê de, heger Ewropa û Amerka û Brîtanya bixwazin fi'len hurriyet hebe di hundirê menteqê de, inwanê dîmoqratiyetê, inwanê hurriyetê di hundirê vê menteqê de yek axaftin e, Kurd e. Zêdî Kurda tune yî di vê menteqê de. Belê, niha em ê vegerin pirsa me kuşte kirî. Rewşa mirovî li Rojavayê Kurdistanê di sal van salên dawî tu çawa dinirxînî, tu çawa dibînî? Wallah miletê me zor te'biye. Miletê me zor te'biye. Yanî xasatan li minteqa Rojava malê wan hezar carî ave, zarokê wan î ku li derve ne, li Ewropa ne, ku musaedê ehlê xwe dikin. Bi Quran ku musaedê ehlê xwe nekirina, miletê me birçî bû. Yanî ne ma wek berê, ne bereke maye, ne mûsim wek xelkê maye. Berê xelkê hema ser mûsimê xwe dixwarin. Îsal niha mewsim jî nema fêde dike ji xelkê re. Tiştekî nemaye. Milet birçî ye, milet zor te'ib ye. Em me fehm kir ku herb e, lazim hebkî sebir hebe. Welakin xelet jî heye ser qiyada menteqê, ser qesed, ser hukmê zatî ku di hundirê menteqê de heye ku nîzamekî îqtîsadî ave nekirin. Hundirê milet de ku karibê milet bişuxulê. Îro min bes yek reqim didim te. Tu zanê gaza ku di hundirê menteqa me de ye, di hundirê Kurdistana Sûrî de muqabilî gazê Qeter e. Ev qeyse îmkaniyat heye di menteqa me de. Û ji xeynî tiştê din. We bi talî milet na milet ne teban e. Zor xortê me hatin kuştin, xortê me şehîd bûn, xortê me ketin hepsa de. Te'ebîn 100,000 pêşmerge şer dikin. Tu zanî çi yanî 100,000 pêşmerge şer bikin? Evana muqatil in 24 saeta hazir in ser cebehata. Tu bi wan re bê, tu ne bi wan re bê, evana hazir in. Îro min qebûl nakim yekî wek Ehmed Şere bê hukm bikî ser me, di hundirê minteqa me de 30,000 eskerê wî heye. 150,000 xortê me hene hazir in. Wê şima yekî wek Ehmed Şere hukm bike ser me? Ser çi esasî me qebûl bikin? Go yekî wek wî hukm bike bê go hiqûqê me sabit bin. A mersela go kurd hiqûqê wan ne sabit bin di hundirê Sûrî de ev nema dibe. Û nema lazim qebûl bibe evana. Piştî ev qeyse şehîd, piştî ev qeyse xortê go me danîn em nema qebûl dikin ev mersela hanê. Û miletê me gelek tedhiye kir. Û lazim serê me Tim li jêr bê pêş miletê me. Le'enno bê tedhiya vî miletî me nikarîbû em bijihana vê merhela ku em jihanê ne. Min du mersele zor muhim in. Yek ji Qesed re. Bela hewya we Sûrî be. Ew merhela umemî û ew merhela nîdalê alemî û merhela marksî û merhela nizamşi ev şû bavêjin ji serê xwe. Vegerin miletê xwe. Vegerin nav milet. Jizekî ji miletê xwe bin, kesek hîmayetê we nake ku ne miletê we be. Û vegerin hewya xwe nê eslî. Û mesûliya we nê eslî ne tehrîra alemê ye, mesûliya we nê eslî Rojava ye. A din ji Hizbê Umalê Kurdistanî re, ji PKK re. Bes e. Tiştê ku we kir heya niha ka mala we ava. Ji niha û pê ve. Vegerin îja. Vegerin kurdiyetê xwe. Vegerin hewiyetê xwe nê eslî. Axir yek Abdullah Ocalan dî berî ku derkeve bavê min bû rehma Xwedê lê be. Jêr got ku Abdullah derkev nav pêşmergê xwe. Di nav wan şehîd bib, bib Çî Gîvara Kurda, ne tu dibêzi Çî Gîvara min, bib Çî Gîvara birra. Tê herê wê te bibehdilînin. Bi a wî nekir, bi a xwe kir, derket, me dît bê mesîrê wî çi bû. Û ne bes mesîrê wî, mesîrê qediya kurdî hemî tehdîd kir bi teserûfatê xwe. Ji niha û pê ve bes e. Xetekî sor e emnê qewmî ê Kurdistanî Iraq. Bê Kurdistanî Iraq em natwanin hemî pêş de herin. Na lazim kes nêzîkî xetê emnê qewmî bibê li Kurdistanî Iraq. Yekîtiya Pêşmerge ji çim şimal heya axir minteqa Kurdê Sûrî lazim yek bê. Ew feqet hîmayeta emnê qewmî Kurdî dike. Ew feqet dihile ku Kurd di pêş de herin. Ew feqet tesîsî merhelakî nuh dike, merhela yekîtbûna îqtîsadî ke muqedîme dawî bes ku zurûf bên guhertin ji dewlet re. Miletê me miletekî feqîr e welakin miletekî gelekî da qediya xwe. Bê hesab da qediya xwe. Lazim em zor îhtîram bikin ji miletê xwe re û em hemû serê xwe daxin ji vî miletî re. Mamosta Serokê PKK'ê çima gerentiya Mesûd Barzanî xwest û dawa gerentiyeke navdewletî nekir ji bo ev pêvajoya di navbera xwe û Tirkiye? Ev pirsa kêm kes dike. Min xwest ji te bikim. Ewelan ewî hîn xwe zeîm dibîne û ji bîr kiriye got hepsê de ye. Belê. Û ji bîr kiriye got wî me jihand ev merhela ku em tê de ne. Heger pkk ji pêşî de, ji pêşî de, ha, her du hizbê me nî kurdî, min nabêjim her du, min dibê sê hizb, ha, heger hizbê Yekîtî û hizbê Dîmokrat û hizbê pkk îro destê xwe têkin destê hevdu de, ha, wê kurd dinya bihejînin. Wê kurd dinya bihejînin. Bes hîna Abdallah Ocalan di ewhamê xwe nî berî de ye. Di fikrî wî de, ha, got wê mujtemekê eykolojî şêkê. Evan baba Rûsya, Îttîhad Sovyetî û ket. Tirkî de ye hîna. Sîn nema ban van behsa van mersela dike. Vegere miletê xwe. Di ewham de ye ji bo wilo ban nake. Ê ku îro waqiîyet di siyasetê de dike kaka Mesûd e. Ne ji bo ku dilê me jêr dixwaze. Walla mersela ne wilo ye. Welakin bi şekilkî waqiî heger ew bê, heger kak Nîşîr bê, ha, bi şekilkî waqiî qiyada merhelê dikin. Ewan zanin Zanin bê dinya çawa digerê. Ewê din hîna di hepsê xwe de rûniştiye, di fikra wî de go alem hemî bendî axaftina wî ye. Baba hevalê te, hevalê te, gol qendîl in bi a te nakin. Hepkî tewaduh bike. Ji bo wilo min deng dişînim kak Mezlûm Ebdî. Bi xwe bike. Bi miletê xwe nî Kurdî Sûrî bike. Xwe dûrî wan bike. Misteqbel ji te re ye ne ji Abdullah Ocalan re ye. Ev e axaftina min. Belê mamosta em ê biçin cem Doktor Selah Hido. Tu berê ez vê pirsê bikim tu gelek tu kêm kêm car ser ekranan derdikevî tu çima em bêjin bi wî rolê xwe yî siyasî nalîzî li ser ekranên televîzyonî û cîhanî ji ber pêdiviya me bi rastî heye wek civaka Kurd, wek miletê Kurd, wek rayedarên xwecehî û her wiha jî jî herêmî bi kesên ku karibin rastiyan bêjin yan cergê wan hebe ji bo rastiya bibêjin. Kerem ke mamosta. Dest xweş kek Rêber. Dizanê yekem xusyetek min heye berê wisa nebû piştî ku ez li Masîf bîm min exlaqekî ji Barzanî ya bir nehînî. Yanî berê ji mera ye ku mera karek kir li def û zirnêxê. Yê duyem ez hez dikim derkevim wextê ku mûfirkin dîrokî hebin, tiştin ku ez dem bikim miletê min bi hacet e, ne ku miletê normal. Miletê siyasî ew li ser kursiya rûniştine û şerm dikin rawîşkariyê xwe ji me re bikin ji ber ku xwe zane dibînin. Lê wextê dikevin deverin teng bi rastî ew lê digerin bes li cem wana kursî şerm dike ku telefona me bikin ya jî bi me bişêwirin. Fe min xusiyetê Kurda baş derxistî. Wextê tiştin dîrokî bin, mûfirkin dîrokî bin bo miletê Kurd ez derdikevim dibêjim. Yê duyem bêjer, pêşkêşvan bo min gelek muhim e. Bi rastî min taqet nîm hîç li gel bêjerek yan pêşkeşvanekî kêm aqil bê yanê ewa min aciz dike. Lewra wextê cenabê te telefon kirî tê te bîra te û min got wele bo te erê. Yanî ez ji merî zîrek hez dikim. Ji ber ku mesele ne ku tiştekî bo min taybet be ya bo te taybet be. Kesê zîrek, tiştê zîrek, tiştê bercewendiyê milet dertînê. Yê siyem 2004 piştî ku ez ji hepsê derketim, şevek heta sibê li gund min agir ji min re vêxistîbîn mehê şibatê bû. Ez tenê rûniştim. Piştê min di cemidî singê min dişewitî li ber agirî ez saet pênca sibê gîştim piştî ji hepsê derketim tehlîlên zor dirêj min kirin ez gîştim yek qenua miletî kurd nizanê bêjê spas ji kesî xwe yî pêşeng ro wê neqdo pir bikî hema bêjê spas nake lewra min biryar bir Ya Doktor Salah, eger ti ke li bendê spasiyê Kurda bê li malê xwe rûne tu karî meke. Na ti li bendê spasiyê wan nabê, karê xwe bike gora tu pê qenaet. Îcar ez li ser li ser vê astê derim. Lewra eger bêjer ne zîrek bê û derfetek ne dîrokî bê ez der rakevim. Ev bû. Bû cenabê Belê mamosta tu mafdarê di vî warî de bi rastî. Mirov dibên yani em bên pirsin zîrek, bersivin zîrek jî tîne. Yani pirs bi bingeh e, bingeha çi bersivê ye bi rastî. Em ê bêne pirsa xwe. Tu van komkujiyên ê ku di dermafê Elawiyan pêk tê çawa dinirxînî çima heya niha ti liv û tevgereke ji dil nîne ji bo rawestandina wê bi taybetî ku hîn rewabûn û piştgirî ji hikûmeta Şamê a nû re yanî em bêjin heye û tune ye di eynî rojê de û helbet ew sizakirina yanî 100% tam jî lê ranebûne. Vê jî çima heta niha bêdeng e yanî aliyên navnetewî bêdeng in di dermafê vak rojane ji wana re belge diçin, vîdeo diçin, wêne diçin. Yanî tiştekî ji bo wan nayê kirin heta niha. Yanî ew bûne bi rastî bûne kaxezeke şewitî êdî. Bi giştî Kurd û kultura Kurdî dijî terorê ye. Yanî eva di dîrokê de hatiye îspatkirin dehe jaran û zêde di vê sedsalê dawiyê de çi di wextê Mahabad de heta ana çendî cînosayd bi derheqê Kurdan de hatine çêkirin, te dî Kurd ti jara karekî terorî li nobîlê sivîlê dijmin nekiriye. Lewra em wekû Kurd yekemîn milet di alemê de belkî wek Skindinaviya jî em dijî vê terorê ku çêdibe dijî Elewiya. Lê di vir de aqilik heye. Eva raya min e. Em mutleqen ez wekû şexs, wekû miletî Kurd em nerazî ne bi vê qetilamê bi heqê Elewiya tête çêkirin. Lê xusyetek xirab di Kurda de hebî dîrokê de. Wextê tiştek tête kirin Kurd tê xwe dike xwedî meselê. Ev jî xeletiyek mezin e. Yanî em ana werin meselê xwe bikin em kêl bi berevaniyê Elewiya filan bikin. Tu eger balê xwe bidê tiştê li hepsê Sêdnaya û hepsê di îstîxbarata û cînosaytê ku hatiye kirin û qetilamê Qeyser tomar kirine, eva gişo li cem miletê. Sûrî, Erebî û yê alemî gelek meşairê nîgetîv dane ser hev de. Lewra eva kaxezit bû li dest dewleta jî û îslamê siyasî bê damîr e yanî îslamê siyasî çi şîî dibê çi sinî dibê tiştekî bê damîr e mutleqen yanî. Lewra ev kuştin dikane bibê redfi'lekî bo miletê sinî hinekî ew kîna xwe, nefretê xwe dakevê. Yanê kuştiyê Sino ne kêmtirî 600 hezar e yanê. Evana bawer dikim yê ku gelek zêde dike digînê 50 hezarî hin digînin 20 hezarî. Eger yek bê ez du jî wê me. Eger yek bê ez du jî wê me. Lê ev karin îstîxbaratî ne û duyem eva taybetmendiyek terorîstbûna û wehşiyeta hovitiya îslamê siyasî ye. Lewra min wekû temaşe dikim wextê rejîma Saddamê rûxa tedî Celal Talbanî û Mesûdê Barzanî gelek hewl dan ku mabînê Şîa û Sinna baş bikin û wana gelek ji hev dikuştin. Lê mixabin wextê ku baş bibin diftiline Kurda. Yanî evê jî ev nuxteyê merakê ez siyaset diaxifim. Ev nuxta jî ez miletî xwe re şirove dikim. Yanî em mutleqen dijî qetil'aman e lê em şerê ku tête kirin nakine şerê xwe ji ber ku em ji bîr nekin raya giştî yê erebî çi elewî dibe çi sinnî dibe çi xirîstiyanî dibe çi çi dibî berî vê heta berî heta rejîma Esedî hebû Kurd tawan dikirin ku emîlê di Emerîka ne, emîlê di Xerb in, emîlê di filan. Em exlaqê xwe dê her biparêzin wekû însaniyet, em dijî qetil'aman in. Alîkarîk madî, xwarinî em karibin bikin em ê bikin. Lê em şerê xelkê nakin şerê xwe ji ber ku hîn yê me ne diyar e waqi'ê Sûrî dê ku de here. Lê min tewequ'ê şexsî wekû siyasetmedar wekû tiştê têne kirin, Sûriye ber ve herba ehliyek derê. Kurd hukmen dê muşarik nebin, lê pêwîst e cerrî ew nekevine vê pêlanê ku tête çêkirin. Em karibin kê biparêzin were deverê me em biparêzin serçav, lê em şerê xelkê nekin şerê xwe, ev jî xusyetek kurdî dijmin pir li ser sekiniye yanî. Lewra dijminê ku îslam siyasî qebûl nake yanî mîna Tirkiye wekû dewletek qanûnê wan û dewletê wan kûr tu dibînê di wezaret ewqafê wan de ne îmamek mizgefta û ne muftîk birîye ebeden. Lê DAIŞ derbas dike, Nusre de'm dike. Îran ewê ku ji Rebbê Sunna aciz e, li Helebçe medresê Manê misilman e û keçê di kurd şerbê têkin û Quran e. Ev tu zanî bo çi didin? Bo ku kurd werine kuştin, çibriyê û misilmantiyê têne kuştin, çibriyê şerê di wan têne kuştin mişkile tune. Fe ev nuxta zor muhim e em balê xwe bidinê. Em dijî terorê ne. Em miletê sivîl her derekê qaserê em karin em ê biparêzin lê em şerê xelkê nakine şerê xwe. Eva ez hez dikim ku xelkê me kurd carê bi atîfî fêr bûye ku her şerek bibê ê bi te re bê tu her piştê min ez kê ji ber te ve bikim. Na di siyasetê de ana em nakin. Ana lîskin mezin hene her kesekî hesabê xwe kirî Kesê di zemanê hêz vê re bî du jî mebîn, em bi însanetiyê xwe dikin. Nemûnê dawiyê ez bidim, ew eskerê ku enfal kirinî wextê întîfadê li Kurdistana Başûr çêbûye deheh hezar esker û zabit ketine destê Kurda, yek sîlak nexwar. Em ev miletan e, lê em nekevin. Warê ku li pîşê wan rawestin wekû li Iraqê bibe û pêşmerga şehîd bikin. Ez ne vê ra me. Belê, zaten Kurd heta niha tenê bi axaftin û tenê wek wek hezkirin, wek helwest danîne anîne nîşan lê gihana astekê ku êdî ji ber xelkê ti caran namirin yan nayên kuştin. Carne jî em dibêjin ji wana re binê hûn çûne Menbicê we xwîn jî da, we xwînê xorta jî da ji bo şerekî ne şerê me ye bi rastî, tenê ew şerê ferehkirina desthilatiyê ye û dibe ku destûr xwestin ji aliyê Emerêka hebe, divê hûn biçin ku derê hûn ji beşekî ji hevbendiyê ne, hûn biçin ku derê divê hûn biçin, çênabe em bêjin em naçin. Belê, lê tevî wê jî jî em wek Kurd ku bi destê me be biryar Em qet tevlî şerên xelkê nabin ji ber ku me gelek waneyên baş ji dîrokê wergirtine di vî warî de. Belê mamosta em ê biçin cem mamosta Mesûd Fewzî. Pirsa min piştî lihevkirina her du aliyên siyasî wê rewşa penaberên dervayî Rojavayê Kurdistanê çawa be? Min ser nuqtakê pêşî telîq dikim di mesela Elewiya de. Ewelen lazim tu carî em dewrê Îran ji bîr nekin di vê merselê de. Îran dewrekî zor xerab lîstiye di hundirê Sûriyê de. Îran heya ev deqa heger karibê ew qeyse guhertina ku di Sûrî de bûye bixîne û Beşar Esed vegerîne teqsîr nake yek deqa. Îran destekî wê zor xerab heye di Sûrî de. Berê hebû û êsta jî heye û beyanî jî heger karibe wê bike, le'enno jiz'ekî ji vê herbê ku dibe di hundirê vî menteqê de, dewrî Îran kêm bibe di ev menteqê de. Îran dorekî bi Heşd Şe'bî lîstiye di Iraq de, bi Sûriye re dor lîstiye, bi Hemas re dor lîstiye, bi Hizballah re dor lîstiye. Ji bo wilo dewrî Îranî dewrekî texrîbî ye. Heya ev deqa mecmû'an Elewî hene, ez nabêjim Elewî hemî, Hîna qenaetê wan, îmanê wan bi dewrê Îran heye û qebûl dikin ku Îran bi wan bilîze, heger di riya Maher el Esed re be, heger di riya xeyrî wî re be. Ji bo wilo, wego Doktor Selah got, di canibê însanî de em bi wan re ne, em de ji wan naqerin, em çi karibin em ê bikin ji bo wana, emme lazim hayê me ji me hebe bê me'reke di kîjan alî de ye û di kîjan merhelê de ye. A muhim ji me re qediya kurdî ne Qediya xeyrî me û lazim em dîfaa qediya xwe bikin berî hemî. Efwan sualê te çi bû birayê min? Piştî li hevhatina Kurdan, piştî em bêjin li hev bikin. Çarenivîsa penaberên ku li dervayê Rojavayê Kurdistanê wê çi bin? Wê eceb gelo vegerin, venegerin çi li Bakurê Kurdistanê û herwiha çi li Başûrê Kurdistanê? Ji ber hejmarekî gelek ji penaberan heye. Lazim firset hebe ku Kurd vegerin û miletê xwe û welatê xwe ave bikin wek Kurdistana Iraq. Kurdistana Iraq bes ku federalî çêbû, di wî wextî de gelek Kurdê Iraqê li derve bûn, hemû vegeriyan bi îmkaniyatê xwe, bi qewetê xwe, bi ilmê xwe, bi xwendinê xwe, bi şahidê xwe, biner bê Kurdistana Iraq îro li kû de kê ye. Lazim li Rojava Nefsa mersele bibe, kurdê me vegerin û ne bes kurdê me vegerin, îro hêzekî pêşmerge, pêşmergeyê Rojava zor lê hêjayî heye li Kurdistana Iraq gerek vegerê. Gerek vegerê Rojava û gerek jizekî ji hel bê di hundirê menteqê de û lazim jizekî ji dîfa bê ser menteqê û lazim nebînin pêşmergeyê me nê Rojava ne li Kurdistana Iraq cê wan ne li wê dekê ye. Cê wan li Rojava ye. Lazim helekî ew û Qesed bi hev re bibînin, yekîtîk eskerî di nav wan çêbibe, di îşrafekî îdarî bi hev re û bibin jizekî ya ji jêşa Sûrî a nuh ya ji jêşa Wîzareta Dîfaî nuh ji heseb zurûf û hulûlê siyasî. Min jî wek Doktor Selah Zor bitirsin ku herbekî ehlî şê bibe di hundirê Sûrî de. Ji bo wilo zor muhim e em hîfaz bikin ser menteqa xwe di vê merhelê de û em hîmayetî menteqa xwe bikin û em zû bi zû ne sîlahê xwe teslîm bikin û ne qeweta xwe teslîm bikin û ne em destê xwe hildin û bi rehetî em xwe bi destê ne dosta de û ne dijmin de berdin. Lazim vî şaxî ji hemû wexta bêtir em aqil îstixdam bikin. Doktor Salah em bêjin pirsa min ê din wê girêdayî be bi ya pirsê ku min kirî. Niha rewşa leşgerî li Rojavayê Kurdistanê piştî destwerdanên Ewropî wê çawa bê yanî? Îro em dibînin aliyekî wek Fransa hewl dide Kurda tevlî proseya siyasî bi giştî bike. Tu dibînî her wiha rêjeya hebûna leşkerên Emrîkî zêdetir dibe li li bakurê rojhilatê Sûrî. Gelo eger gotin biryar dan û hate standin ew biryar ku pêşmerge roj vegerin, wê bi çi rengî vegerin? Wê gelo bibin beşekî ji hêza Sûriya Demokrat? Lê wê hewl bidin em bêjin aliyên yan em bêjin hêzên Kurdî yê di nav HSDê de wekî yek artêşê de werin naskirin di çarçoveyê HSDê de. Tu vê yekê tu gor gumaniya te û gor zanyariyên ku gihîştine te, tu karî tiştekî tu rehniyekê ronî bikî ji bo van xalên ku min pêşkêş kirine. Dest xweş, pirsa girîng e. Yê gelek baş û yê ku dihêlê ez gelek geşbîn bin di vê de demê de ku hêza leşkerî ê kurdî çi bi navê pêşmerge dibe çi bi navê qesedê dibe ew hêza kurdî di nav qesedê de her du beş yek serok wan heye Emrîka ye. Yek meşiqkirdin, tedrîbkirdin sîstem eyn yek e. Alavên bi kar tînin eyn yek. Evana jî ji valahiyê nehatin. Evana yê ku ev pêlan dînaye ji roja yekem de meselê pêşmerge û hêza kurdî li Rojava Nefs alav yekem meşiqkirdin hîjar hesab kirdî ku eva mîna ye hevdinê yanî ana wek ku zanyariyên min hene hinek pêşmerge di nav bi navê qesedê de hene bes ewa jî li mistewê bilind de ne. Hîjar hîç mişkile niye. Wextê ku pêwîst bin dê derbas bin bi yanî bi ededên mezin ane derbas dibin. Yanî eva yê ku di meselê eskerî de kar dike vê meselna dizanê ku pêşmerge di nav qesedê de hene. Duyem nuxta gelek muhim piştî ku her di bin sîwana NATO de Ferense zêdetir Brîtanya û Emrîka yanî ew ewê di wan ewê îdare dikin. Duyem em baş tê digînin ku di vê çend salê dawiyê de alavên şer yê ku bi dest ketine di nav Kurda de çi di hêlê pêşmerge de çi di hêlê qesedê de tişin tiştin gelek girîng in û pêşketî ne. Ew alavêt pêşketî rojê xwe tên. Lewra meselê derbasbûnê pêşmerge li cem min hîç mişkile niye leno ez zanim ku berê derbasbûne hîjar di du, sisê, dehe, dusid, pênsid derbasbûye eynen nefsî şî. Yanê pêşmergê di roj teqrîben 28 lîwan e. Metruh bî ku derbas bin destpêkê berî proja Ocalanî ku li ewl sînorê Tirkiyê bin. Lê ana heta proja Riya Dahûdî çê dibê ew jî nuxtak muhim e ku di siyasetê de ka durzî erînî ne heta ana. Elewî jî dê muhtac bin vê meselna. û Kurd jî li gel Îsraîlê û li gel NATO eva tiştekî taybetmendiyek xwe baş heye. Ez bawer dikim di hêlê eskerî de hîç metirsîk tine lê çi pêwîst e wekû kek Mesûd Fewzî gotî me çend cara bangîn şandiye kek Mezlûm Ebdî bi rastî. Hêviya me li wî ye ku ji bin tesîra ramana pkk ew ê xirab yanî ramanê ku gotî Kurdistan pêwîst nîye û te dî serî me gêj dikirin partiyê gelan û yekîtiyê gelan û nizam çîk yanî hetanî carekê hilbijartinên li Efrînê çêkirin Gelê Xirîstiyan di sê malbat bîn û gelê Erneût, Erneût li Efrîn nînin, yek malbat hebî navê xwe malê Cel'ît bî, ew jî ji eşîra min in, Reşwanî ne. De ji ku va navê Erneût li ser wan ketî, hîjar pkk digo nûnerê Erneût û nûnerê Ereba û nûnerê gelê Mesîhî û nûnerê hîjar hatin îmzekirinê distûrê serî me Ev 20 sal ne 25 sal ne ji wextê Ocalanê wan hatiye girtin serî me gêj kirin bi gelan û xweseriya gelan û nizam çîkê gelan û gelan hatin ciyê ku axaftinê gel pêwîst e werê nivîsandin kirin civak kirin mujtema şûnê bikin şeab kirin mujtema. Lewra yê ku em ji Mezlûm Ebdî dixwazin bi rastî Ev dem Kurd ketiye sahê, Kurd ketiye ber çavê dewletêd mezin, Kurd ketiye pêlana. Hîjor nasîhak biçûk ez bikim yanî yek û pêwîstiyê wî bi siyasetmedarê Kurd yê xirîjê camiet Harfard û Cambridge ji ber ku yê ku alemê îdare dikin adeten xirîjê vê di camianan in. Hukmen kesêd me Kurd hene. Lewra maqûl nîye wextê tiştekî êmze bikê, tu çendî zîrek bê tu eqlê eskerî ye. Eqlê eskerî siyasetê baş nizanî. Her car lazim e kesekî siyasetmedar akademîsyan kurd û pêşneyarê min eger xerîjê Harfard bê ya Cambridge ê ku îdarê alemê dinasê dizanê yê ku ji Harfard û Cambridge dixerijê ew dikevine yanî ew paspor vê re ne ku têkevin siyaseta navdewletî. Lewra Mezlûm Ebdî em berê me gotî eger tu Kurd û Kurdistanê bixwaze em li giş li gel te ne. Tu mişkile me bi pkk re nebûn hetanî ku gotî em dewleta Kurdî naxwazin. Û ez spasiya birêz Ocalanî dikim ew biryarê ku derxistî ku partiya pkk xwe hel bike ez bawer dikim ev si salê dawiyê baştirîn biryar û ez ê spasiya cenabê Ocelên bikim eger bi vê bi vê projeyê here serî. Lewra ev nuxta muhim e kek Rêber. Belê mamosta hemû tiştî tê kirin lê Tirkiye heta na ti gav naavêje yanî ber ve vê tiştê yanî. Yanî hemû jek alî bêjî jî ew jî jî ne ti çareserî ye nerîna min. Em ê niha vegerine pirsên me mîvanên xwe me mîvanên xwe paşguh kirin vê carê ji ber mijar germ bû her yek ji we jî dema hûn axivîn zêde we dirêj û berfereh kir. Me pirsin din jî amade kirine û rêjeya temaşevanan kêm û kêm dibe. Ez bawer im em dixwazin yekî germ biaxivin û kurtasî biaxivin ne em bêjin zêde şîrove bikin ji ber ku em ne di warê semînerê de ne. Belê bavê Zoya tu bi xêr hatî mamosta, bi xêr hatin hemî kesên hanî me niha dişopînin. Lê birîne dixwazin ji ber ku me em dereng ketin ser we, me bersivê axaftinê we û têbîniyê we neda. Belê mamosta bi xêr hatin. Gulistan Beşîr Resûl êvar baş ji bo te jî, Mehmûd Ebas şîrovekar û herwiha cîgirê Serokê Yekîtiya Giştî ew jî gel me ye me çûpînê ez bawer im heta niha. Mamosta Şukrî Sobarî silav bo te jî mamosta, Ekrem Ebdulqadir herwiha, herwiha Doktor ez bawer im mamosta Mihemed Ciman tu bi xêr hatî hêja û helbestvana hêja Şaha Peyvan ew jî me dişopîne û siyasetvanê kevnar Sedîq Şernexî ew jî li gel me ye dibêje êvar baş êvara we bi xêr be rast e eger statuya kurdî tune be em ê têk herin belê hêja Gulistan Ernasî ew jî me dişopîne herwiha pirsek pirsek heye dibêje mamoste dibe HSD çi şiyara Lozong a bi xwe çi ke? Ez ez tênegihîştim rastî pirsa wî. Mamosta dibe Hesedê çi şiyara Lozong a xwe bi çi ke? Ez ne ez. Bi xwe tê negihîştime pirsa wî. Lê em ê pirs berda bixwînin. Gelo birêz Ocalan berjewendiya Tirkan parast yan berjewendiyên Kurdan parast? Ez bawer im bi rengekî ji rengan Doktor Selah bersivê vê pirsê da yanî. Ma mamosta Mahîn Şêxanî êvar baş bû te jî. Her wiha careke din Sedîq Şernexî mamosta Sedîq dibêje baweriya min Ocalan li gor me ew dît dema hat destpêkê têkilî dewleta Tirk ya kûr bû. Wê dîrok vê bi cî bike. Belê. Mamosta jî Cemal Marî ew jî jî li gel me ye. Belê em niha em herin pirsên xwe ji ber gelek pirs me amade kiriye ez dixwazim wisa bi kurtasî hûn bersivê wê bidin ji bo em xelekê bi dawî bikin ji ber rêjeyê rêjeyê temaşevanan jî kêmtir dibe ji bo Belê. Mamosta em ê herin cem mamosta Mesûd Fewzî. Rola Hesedê di zorenga a ku di navçeyê de diqewime çawa tu dibînî mamosta? Ma wê gefên Tirkî berdewam bibin piştî lihevkirina Şam û Hesedê? Wallah min dibînim ku heger Hesedê bê û Qesedê bê lazim vegerin hundirê Sûriya ev yek. Vegerin hundirê Sûriya yanî meniya wê Mereka wan bi Tirkiye re nabîne. Ew mereke bi Tirkiye re dibîne feqet go Tirkiye derbas bê hundirî Sûrê. Ema go ew şer bikin bedêla Kurdê Tirkî nabe. Lazim ji îro pê ve her terefekî di Kurdistan de ew şerê xwe bike. Û nabê terefekî şerê terefê din bike. Îro qewetên siyasî hene di hundirê Tirkiye de Kurd in, zanin bê mesleha Kurdê Tirkiye di kûdekê de ye, di fetrakê de heger heger bi aqil bana ha 17% birin ji berleman. Di wî wextî de karibûn nîvê hikûmetê ji xwe re bibirina, qebûl nekirin, dan dû pkk, ketin hepsê de û ew firsat ji destê Kurda hunda kirin. Mamosta Mesûd, tu dibînî îro a dawiya cara cara dawî Tirkiye komkujiyekê di dermafên hinek komek sivîlan ji yek ji malbatê ji Kobanî kirin. Yanî vê carê wê bihane çi be yanî eger kadirên PKK'ê li wê derê bin ma ev bihana jê re rê vedike rewa dike vê malbatekê bi tevahî wilo qir bikin bi vê bombebaranê. Tevî ku li hevhatineke destpêkî çêbû di navbera Şerh, hikûmeta Şerh û û General Mezlûm Ebdî. Yanî êdî çi bihane, çi sedem heye ku Tirkiye û çeteyên pê ve girêdayê êrîşê xwe berdewam bikin? Got Tirkiye nerazî ba ev îtîfaq nedibû li Şamê. Ev yek. Belê. Lê çima Tirkiye vê carê êrîş dike, berdewam êrîşê xwe dike? Leenno hîna cemaetê Pkk hazir in di hundirê Sûrî de. Lazim 5000 muqatilê pkk derkevin ji Sûrî. Evana muqatilê ecnebî ne, êgo ne Sûrî ne, hewya wan î Sûrî tund ne, lazim derkevin. Lazim heger qesede be, hesede be, vegerê eslê xwe nî Sûrî. Lazim ne siyasiyê ji derve, ne muqatilê ji derve di nav wan nebînin. Ev yek. Di du, Tirkiye heger firseta wê hebe ha wallah 24 saeta wê kum feyekûm bike Kurda. Tirkiye nego îro dilê wê ser me ye ya Erdogan dixwaze ku dewletî Kurdî şê bibe ha Erdogan heger dostê Kurd be ha li Iraqê bê li kûdekê bê dostê zor a Kurd e. Ne dostê Kurd ji bin ku ew dixwaze dostê Kurd be û nefsa merselê wê li Sûrî be. Belê. Qewet feqet qewet. Wê te bêhlê ser erdê te. Belê îro gelek hêzên biyan hene ne tenê di nav Hesedê de. Îro îro Îgor hene, Şîşan hene, cemaetê Îslamê siyasî li hemû derê dinyayê kom kom bûne hatine cem şer. Çima Tirkiye Dinya hemû dibêje gerek derkevin. Gerek derkevin. Gerek ew jî derkevin. Gerek gerek yek ji van nefera dundurê Sûriye de nebîne. Û hukmê qewetê eskerî ê pkk wek wan e. Ferq tune ye. Heger em bi şekilkî wetanî biştaxilin di hundirê Sûrî de ev hel e. Heger em bi şekilkî unsurî biştaxilin di hundirê Sûrî de ev bela bibînin cemaetê pkk. Wî şaxî cemaetê pkk wê Îran jî bîne, wê Tirkiye jî bîne, wê re'ya dewlî jî hemî dijî te bîne. Û Ewropa jî wê bibe dijî te, le'enno îro pkk hizbekî terorîst e di Ewropa de. Belê. Mamosta, em ê biçin cem Doktor Selah Hiddo. Em dixwazin qasî ji te tê mamosta bi kurtî wisa bersiv bidî ji bo ji ber wextê me êdî êdî ber ve dawiyê diçe. Doktor Selah Hiddo nêzikbûna aliyên siyasî kurdî li Rojavayê tenê ji bo şandeke hevbeş e? Wê heta çi radeyê berdewam bibe an wê ev lihevhatina demkî be li gor demê be wê? Niha xwestekê yekbûna Kurda çi di hêlê siyasî eskerî de eva ji her Kurdekî tiştê di îçî dilî wî de ye. Lê di siyasetê de di waqî de tiştî we 100% çênabe. Lewra ez dibêm ana hîç mişkile niye yanî ev berhevhatina ne bi keyfê herduka yanî ne pkk pê razî ye û ne jî enkesê pê razî ye lê eva wekû zorek û pêdewîstiyek merhelî ye hatiye çêkirin û gelek baş e û dê birê va herê û li ba min meselê terefa li cem min hîç mişkile niye yanî du bin sisê bin çar bin mişkile niye lê yê muhim em bigînin merhelê sîwanek kurdî. Yanê kongra netewî berê me digotî kongra netewî kongra netewî ana eger mera kongrê netewî terh bikê tiştekî dervayî wextê xwe ye. Pêwîst bû kongrê netewî çêba ji mêj berî 40 salî û ji ji wê peyda biba merciiya kurdî. Ewa çênebû ana waqiekî nuh hatiye Pêwîst e li ser meselê dewletê kûr ê kurdî werê şûlkirin. Dewletê kûr ê kurdî taban kurd bi tenê dê karibin niha destpêkê çêkin bi alîkariyê dewletê derbo. Du tişt bo wê muhim in bo wê sîwanê. Yek serxwebûna Kurdistanê armancik bê. Duyem armancê duyem neqebûlkirina îslamê siyasî di nav civaka kurdî de. Em wekû kurd diyaneta misilmantî di nav kurda de heye beşek mezin e, rêz bû digirin lê lazim e hîç rê derfet netê dandin îslamê siyasî û ew çend partiyê di îslamê siyasî jî ki çêbîne Pêwîst e rawestin. Bi qenaetê min ji ber ku eger em niha wekû Kurd stratejiyê xwe li gel tehaluf dînenin bo pêşa rojê em ê zû têk biçin. Yanê niha di vê merhelê dawiyê de eger ne ji hêza tehalufê dewlî bo, Tirkiye ketibû her roj ava jî çûbû yanê çendî hêzê eskerî û der hene çawa Efrîn çû û Serî Kaniyê û Girê Spî. Lewra em bizanibin ku bercewendiyê me stratejî li gel tehalufê dewlî ye. Li gel tehalufê dewlî pêwîst e em ji wan fêr bin dewletê xwe kûr çêkin û îslam siyasî di nav civaka kurdî de ana civaka kurdî 75% wan qebûl nake. Lê ê ku ketine bin bandora Tirka û Îraniya hinekî wê qebûl dikin. Ev jî hîdî hîdî mera kanê jê re çareserîkê bibînê bê yanê bê karanînê hêzê. Eva nuxtak muhim e yanî. Belê mamosta. Em ê em ê biçin cem mamosta Mesûd Fewzî. Tu li hevkirina di navbera Şam û Hesedê çawa dinirxînî piştî ragihandina destûra demkî ji aliyê hikûmeta Şerm? We dîta yanî nerazîbûneke gelerî gelek çêbû ji hemû aliyên siyasî di derbarê vê destûra demkî. Yani ev destûra demkî ne li hember bendin yan xalin vê lihevhatinê ne. Yani van van lihevhatinana ji binî ji holê radikin. Cara yekem di heyata xwe de ez dibînim ku destûrekî tê lîvsandin di 24 saeta de. Belê. Tu carî kesî destûr nelîvsandiyê di 24 saeta de. Ev yek. Di du aslan lijna ku destûr çêkiriye ne lijnak şer'î ye. Lijnak ji qîbelî şer'e, şer'e eyinandiye li gor kêfê xwe. bi hevalê xwe, bi dostê xwe, awan vî li destûrê hanê daniye. Û fetrak întîqalî munasib ji xwe re daniye, pênc salan. Pênc salan hûn ê li hêviya min bin, li gor kêfa xwe heya ez binerim ka wext munasib bê ne munasib be. Ev ji aliyê tîqenî de wego dibêjin. Ji aliyê emelênî de, îro di hundirê Sûriya de çend milet heye, Kurd hene, Elewî hene, Durzî hene, Mesîhî hene, Sunnî hene. Erê Sunnî ekteriyet in. Bes ev çi meniya wê ye? Her meniya wê na ino ji bin hukmê eqeliyetê Elewî em herin bin hukmê Sunnî? Teyib û terefê din ka hiqûqê wan? Ne di bin eqeliyetê Elewî de hiqûqê wan hebû û di bin ekteriyetê Sunnî de jî hiqûqê wan tune be? Me nabêjin men hukm bikin bedêla wan, bes men sual dikin kanî hiqûqê me ke Kurd, hewiyetê me, zimanê me, musîqa me, hedaretê me, seqafetê me, li gor nisbetê me, li gor qewetê me, li gor huzûrê me nê eskerî kanî şi di Sûriye de çend reîsê cemhûriyê berê Kurdî bûn? Çima em venagerin wî wextî? Çima lazim reîsê cemhûriyê feqet musulman bê? Heger min durzî bim, min baş bim, min wetanî bim, nabê min bibim reîsê cemhûriyê di hundirê Sûriye de? Evan hemû sualin muhim in, metruh in di vê merhelê de. Bi re'ya min ev distûr nabê ji Sûriye re û temam nabê û heger israr bikin ser lê wekû Doktor Salah gotiye men diçin herbê ehlî di hundirê Sûriye de. Û heger em biçin herbê ehlî gerek em Kurd em ne cizekî ji vî herbî bin, em hîmayetê menteqa xwe bikin, em wek sunûrkî ji menteqa xwe re çêkin û em xwe dûrî vê merselê hemî bikin û wî şaxî Em ê ferq bikin, ne bes la merkezî û ne bes federalî, ji la merkezî û ji federalî jî bêtir, em ê îstiqlalekî kamil bikin ji menteqa xwe re û em ê dem bibin ser Kurdistana Iraqê wî şaxî. Belê, yanî ev gotinê te ne tiştekî wisa xeyalî ye, tiştekî wilo xerîtê jeostratejî vê yekê hîn ji vê yekê re ne hazir e. Bi kurtî dibêjim min muwafiq im ku ne hazir im û min dibêjim ku hinekî xeyal tê de heye bes berê jî xeyal bû federalî û federalî hat li Kurdistana Iraqê û xeyal bû Esed bikeve Esed ket û xeyal bû ha qewetekî menî bi hêz bi îmkaniyat hebe di hundirê Sûrî de ew qeweta me şêr bû felakin Ev xeyalê ku ez ter dibêjim ew jî mumkin e bibe waqe bes şixul cêr dibe. Belê. Doktor Salah Hiddo bi gumaniya te rewşa Rojavayê Kurdistanê ber ve ku ve diçe? Aso hene ji bo çespandina mafên siyasî yê Kurdî? Niha weko cenabê Kek Mesûd şirove kirî ev meselê destûr û asoyê siyasî ku ana li Sûriyê heye Merov jê reşbîn e yanî geşbînî tê de nîye. Lê tiştê ku sereke hêza kurdî heye baş e di bin kontrolê NATO tehalufê dewlî de ye. Hêza kurdî din pêşmergê roj hazir e. Ez geşbîn im ku nakevine warê xirabînê. Yanî eva nuxtak baş. Lê ev asoyê siyasî ku li Şamê heye heta çi astî kanê berdewam kê ewa gelek îşaretê îstîfham li ser hene yanî. Yanî te dî erê îmzekirinê Ew îtîfaqî peyman mabînê Şera û Qesed. Piştî wê bi rûkê dirûwa destûr derket her tersî wê gî yanê li wir de tê te bêlikirin ku hîn Şam ne paspor in. Merokanê bê di warê siyasî de nezan in bi eqliyê emîrekî vê cemaetê di îslamî difikirin. Difikirin ku hîn di warê Idlibê de ne, ne di warê Sûriyê de. Lewra Kurd ana pêwîst e kaxezê xwe bo pêşa rojê hazir bike. Kaxezê pêwîst bo Kurda hazir bin wekû me her do tewcîhî cenabê Mezlûm Ebdî kirî. ku rawişkarên siyasî yê paspor yê baş li dor xwe kom bike û ti carî din heta ku Emerîkî û tehaluf wî bibine teyarê de bo peymanê îmze bike, bila peymanê carekê bixwîne di cara bixwîne yanî û kesê pasporekê elel eqel bi xwe re bibe. Ti carî mîna vê carê vê îmzekirinê nekin. Lê dîsa ez dibêm ev demê awarte ku em tê de diîşin wekû Kurdê di Rojava, wekû Kurd bi şêweyekî giştî, em hudûd bidin ku siyasetmedar heta çi astî şol dikin bila şol bikin ana ne wextê demokratiyê ye her tiştekî bo miletî xwe oşkere bikin lê şert di bin sîwaneke kurdî de yanî her kar werê kirin bin sîwana azadbûna û serxwebûna Kurdistanê çendî tu jê ve nêzîk dibê yanî. Ev nuxta pêwîst e em balê xwe bidin. Nuxtê duyem hetanî ku Kurd pêş de herin ev meselê gendelî û fesad li cem in eger çi li Herêma Kurdistanê dibe çi li Rojava dibe eger gendelî û fesad nekine mîna xiyanetê Kurd bi ser nakeve. Leno evana dê tişta zû têk bidin. Pêwîst e biryarek were birin, çi li Rojava, çi li Başûr, gendelî û xiyanet yek. Çawa şerê xiyanetê mera dike û çawa xiyanet xençerê cehrawî ye di piştê kesêd kurdperwer, Eynen kesê gendelî bike yan jî derfetê bo gendeliyê bike we eynen xayîn e bo doza Kurd û Kurdistanê. Eger em vê bikin Kurdistan bi rastî dê çêbe ji ber ku dewlet wek ku Kek Mesûd Fewzî gotî em karê xwe dikin û pêlanê navdewletî hene lê amil zatî alel erd ew tişta ferz dike. Gendelî Ewa xiyanetek mezin e, çendî tu bi hêz bê, dijminê te tê re têkevê û îslamê siyasî du rêk dijmin hene gendelî û îslamê siyasî. Kurd pêwîst e ev du rêkana qepat bikin. Belê na em di navbera du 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 projeyan de ne. Projeya îlmanistiyê yan zanyar zanistdariyê ya ku Kurda pêşengtiya wê dikin û ya îslama siyasî jî ye. Gelo yanî ev çi li hevhatine ye, ev çi li hevbendî ye yan danûstandine di navbera her du yanî gelo aso di vê peywendiyê de heye ku kurdên şaristanî û mislimanên radîkal berdewam bibe? Na na mutleqen nîye. Aslinde proje ji nû di diya de wazih bû tedî di tiştê siyaseta xaricî Emrîkî Piştî demekê derdikeve li saytê wan. Di nû di diyo de derketibû ku eyn herfî yen. Tu nikanê me'ra di di qulê wan de bikujê, pêwîst e tu me'ra ji qulê derbixî. Fe her kesekî muteasib îdeolojî wekû pkk û Hizballah û evê di îslamê siyasî, pêwîst e tu ji alemê komke û bînê Iraqê û Sûrê û wan bikuje. Ana ev merhelê dawiyê ye yanî. Yanî ev merhelê dawiyê ye lewra meselê kek Mesûd jî te tekez kir. Hûn Kurd lalî selahê xwe bin û tehalufê wan ê stratejî welew jorna tenazulat in têne xwestin ji Kurda. Demkî bilo bikin wekû îmzekirinê vê peymanê. Bes muhim stratejî em li gel tehalufê dewlî bin. Ji ber ku ev zibalê îrhabî ku li alemê giş kom bûye û hatiye Iraqê û Sûrê ev ê dê bi dawî bê û Libnan yanî evina giş hatine mehreqê. Lewra yanî ê ku siyasetê temaşe dike û ew ê di wê dixwînê herba ehlî bi rê ve ye yanî me xwest ez hez nakim ez naxwazim bes tiştê têne kirin ev hiqdê mezhebî û taîfî ku zêde dibe mabînê şîa û sinne û ana elewî ketinê û Iraq jî siba cer dibe Mamosta dikeve. Belê ev ev mehreqê tenê. Ji herekatê îrhabî re tenê çêdibe lê çima vê mehreqê nagihê nagihêjê dewletin yê terorê bi kar tînin bi salan. Mînak mînakê herî diyar Tirkiye û Îran wek De bigînê. Baweriyê min. Çima tenê ew feqîr kinê hatine xapandin yanî bi rêyê mêjîşiştinê vana dibin dibin êzing divê şewitandinê. Çima va şewatan nagihê hev her du dewletan nerîna te? Raya min digînê yanê niha weko extebût te dî Emrîka gotibû siyaseta Emrîka û Îsraîl û tehaluf dewlî siyaseta extebût ew dikin ana destê di extebûta jê dikin. Hizballah. Ev cem me girîng e niha. Em em ê vê babetê em ê bigihînin dawiya bernameyê. Yanî min xwest pirsekê ez ê ji mamosta Fewzî bikim her wiha em ê bersiva te jî jî wergirin. Bersiva wî jî wergirin û ya te jî wergirin. Pirsê min amade kirî ew jî girêdaye bi vê xelekê. Çi rikberî û kelem wê derkevin di pêşeroja nêzik li pêşiya gelê Kurd di derbarê siyasî, ewlehî û mirovî çi tiştên ku gumaniya wê niha çê bibin di demê pêş de. Wek tehdîd, wek gef ji bo me li Rojavayê Kurdistanê bi nêrîna wan. Yek, şavê Îran û Tirkiye vekiriye ser Kurdan. Belê. Tirkiye û Îran xîlaf ser hemû mersela dikin, welakin bes ku bê ser mersela Kurdî tê bibînê Ereb û Kurd, Ereb û Tirk û Faris bûn yek dijî Kurd. Ji bo wilo zor muhim e di vê merhelê de Kurd zanibin bê çi dibe di menteqê de. Amerîka wadih e bi Îran re. Ji Îran re gotiye lotê vegerê hundirê Îran di hudûdê xwe de tê deş sîlahê xwe nîne wewî berdê û tê îtîfaq bi mir bike lo herb e. Weko Doktor Salah got herb nêzîk nêzîk dibe. Îranî heger fam kirin û îtîfaq kirin bi Amerkaniya re û li gor Amerkaniya kirin û deş sîlahê newewî berdan û dej destê extebût berdan weko dibêje Doktor Salah û vegerin hundirê hudûdê xwe mumkin e Îran bibîne ser xwe. Ema ku Îran bi vê merselê neke, bi re'ya min jî wek Doktor Salah, Îran nabîne. Wê herbekî zor gewre bibe vê carê ser Îran û eslan me dît hicûmê Îsraîl ser Îran ê dawî ku bû hicûmekî zor qewîm bû, heta welew Îranî îtîraf nekirin, gelek te'del Îran hat bi wî hicûmê û ev muqeddîme bû û nemûzej bû ji Îran re ji bo ku Îran fêm bike û zanibe bê bi ku dire. Lê di derbarê Tirkiyê mamosta? Di derbarê Tirkiyê. Min ji te dibêjim Erdogan jî zor Amerîka û Ewropa adiz kiriye. Bi mefhûmê xwe nî îslamî siyasî, bi mefhûmê wî nî dîktatorî di hukmê Tirkiye de, di teserûfatê xwe de Erdogan zor zor Ewropa û Amerîka aciz kiriye. Rokê wê destê xwe bide Rûsya, rokê wê destê xwe bide vir, rokê destê xwe bide wir û ji bîr dike ku Tirkiye Udwe di Atlasî de û dixwaze bilîze ser hemû hebla. Bê re'ya min wê Erdogan bijihê merhelakê wê nigê wîna jêkin. Ev merselê ku em dibînin nhaka bi mersela. Yanî senaryoya Beşar el Esed wê ser wî teqrîben were pêkanîn û ew jî Heger ne senaryo Beşar el Esed be senaryo înqîlab be di hundirê Tirkiye de înqîlabekî nuh em bibînin di hundirê Tirkiye de Erdogan bipekînin Hakimekî nuh bînin şûna wîna deynin di hundirê Tirkiye de ji bon wego bi erebî dibêjin îadet întaj demokratiye di hundirê Tirkiye de. Û wê destê wê yê extebûtî bihêlin li dervayê sînora Tirkiyê gelo? Yanê weke Îranê wê dawî lê bikin. Destê Tirkiye li derve nabînê. Ev em dijin bi îtîcahî mintiqakî îqtîsadî. Îro mintiqe heme meşrûekî îqtîsadî nuh tê danîn di hundirê mintiqê de. Îqtîsad çi jêr dixwaze? Îstiqrarê siyasî, îstiqrarê emnî. Ji bo wilo dewrî kurd zor muhim e. Kurd karin îstiqrarekî siyasî bikin, îstiqrarekî emnî bikin. Ji bo vî meşrûê îqtîsadî go nuh dibe di hundirê mintiqê de û go ne bes mintiqa Şerqil Ewsat, Şerqil Ewsat û Xelîj hemû di hundirê vî meşrûî de ye û Îsraîl jî cizekî ji vî meşrû e. Netanyahu got, got em ê Şerqekî Ewsatî nuh çêkin. Çi ye Şerqê Ewsatî nuh? Şerqê Ewsetekî îqtîsadî ye, musteqir e, bi qewetekî eskerî hukm dike di hundirê menteqê de, îstiqrar de eminîne di hundirê menteqê de. Yek ji nigê van qewetê eskerî muhim di hundirê menteqê de Kurd e. Belê, tu çi vê yekê di derbarê vê yekê dibêjî mamosta Doktor Selah? Ez dê têkevim ji wextê te gotî Erdogan dê mîna Esed bê. Belê. Erdogan mîna Hafiz Esed e. Lê ew jî difikirê ku Bîlalê xwe, kurê xwe bînê hukm. Ev kêşê ku li gel Îmamoglû, Ekrem Îmamoglû der kirî, ev a dor didî û ev kêşa jî çi wextî çêbû? Piştî telefona ev pêlanê ku çêkirî yanî çêkiriye. Ev pêlan piştî telefona wî bi Trump re û yê ku mutteleyê wezayê siyasî gotibûn diyar e yanî erênîk mabînê Trump û Erdoganî hebû li ser xalna. Ji ber ku dewrê Erdoganî lîstî dijî Tirka û dijî Îranê di îtîfaqiyê Dewhe de ne Tirk ne Rûs jê re ji bîr dike û ne Îran jê re ji bîr dike û ne baweriyê ortaq Ewropa wek Kek Mesûd gotî. Hîjar Erdogan weko bi umr mezin ortaq selahiyê wî vê hîsal ke umren dê herê yan jî sihheten dê herê hema piştî wî dewletê kûrî Tirkiyê gor bercewendiyê dewletê derva 100% nekê tiştê alavin ku Tirkiyê têk bidê bêtir in ku Tirkiyê bi ser hevdu de bîne. Yanê evro NATO nehiştî Tirkiyê hilweşê. Lê evana giş metrûh in. Evana hesebî projeyê li ser erdê çêdibê. Hêzê di îqlîmî Tirk zêdetirî heddê xwe çû, lazim e bisekinê. Îran jî zêdetirî heddê xwe çûbû, lazim e bisekinê. Projeyê nuh, projeyê wekû Kek Mesûd gotî, projeyê îqtîsadî yê riya nuh were çêkirin yê xazê û yê tîcaretê ji Hindê hetanî Ewropa. Ew xeta dê bi ser keve. Di hundir wê xetê de erênî bo Siûdî Erebistan heye, bo Îmarat heye, bo Kurdistanê heye, bo Îsraîl û Urdun û ev beşê ku bibine yek di hundir Sûrê de û xaseten Kurd û Durzî ewana yanî yê gewretirîn fikir ku mero niha bike ew proje dê bi ser keve. Ji ber ku ew yê alemê îdare dikin, tu berê zanê siyaset, îqtîsad bercewendiyê siyasetê, ew direksiyonê siyasetê, muherrikê siyasetê esasî. Belê, di mahîka vê xelekê ez we spasiya we hemû her du dikim. Doktor Selah Hedo, şîrovekarê siyasî, herwiha siyasetmedarê kevn û herwiha mamosta, rojnamevan û çalakvan Mesûd Fewzî xelekeke dewlemend bû û zanyariyên we helbet vê mijara ku em li ser axivîn ronîtir kir û ev yeka jî dibe helbet bêguman bibe dibe tiştekî gelekî baş ku civak îro bêtir bizanibe çi derdorê wî diqewime. Silav careke din ji bo we, ji bo beşdariya we. Temaşevanên hêja em gihan dawiya vê xelekê. Heta xelekeke din bimînin xêr û xweşiyê de. Şev baş.